Ez nuke yê li gundê xwe. Li gundê xwe Ev gundê eslê ku ev rûke seyrana wa ye. Min bi xwe jî ez digel xêzana xwe jî hatîme û digel stafê televîzyonê jî hatîme. Ey bo cilê kurdî li vir do li gel xwe ta. Ez ev rûke gelekê dilxweş im çunku ez hem. Ha war bo cilê kurdî li vir do li gel xwe. Belê çunku ez kurê vî gundî me hem ez ê digel xêzana xwe jî hatîm hem jî digel kes û karên xwe pismamên xwe yên ku çendîn Mehe min nedîtîn jî ev rûkez dê hemiya li vêrê bînim. Gundê Dêra Gijnî dikevîte sinûrê nahya Mangêşkê ku ser parêzgeha Dihokê ve ye. Teqrîben nêzîkî 55 kîlometre ji parêzgeha Dihokê dîr e. Ev rûke vîstavoleka mezin ji bo xelkê gundî kiriye. Ew kesên ku wekû diyar li nûke jiyan berfireh bûye, hindek li Dihokê ne, hindek li Nahya Mangêşkê ne, hindek di nava gundî de ne. Ev rûke hemî pêk ve dê kom bin û dê gelek babetên cuda hebin. Hîn çawan in? Som çi halê te? Xêratin ser serê me, ser çavê min. Som ev rûke hîn dê çi kin? Destpêkê bi xêratin, ser çava hatin. One ya Xwedê înşellah me pêşbîniyê di başê de heyn înşellah me birgê di başê de heyn me Kes û karê xwe giştî me yê daxwaz kirin. Îşila dê seyraneka geleka xweş ê te kirin îşala. Baş. Ev gundê Dêra Gijnîk yek ji gundên mezin ên devera Doskiya ye. Teqrîben li dîr texmînên hewe çend kes dê hazir bin? Xwedê pismam. Ane ya Xwedê. Tu zanî geş û hewa berî çend heftiyê di borî gelekê nexweş bî û ezmûnên qutabiya dest pê kirî ez bo çûyî de. Em pêşbînî dikin îşala dê rêjeka geleka baş amade bît îşala. Baş. Hîn he eve çend sal e hîn evê seyranê bi kom dikin? Xwedê pismam eve destpêşxeriya mamê me Mîqdad Hecî Merdan bî ku eve bûma wê nêzîkê deh salan e. Heke kêmtir xîlafet tê de nebîtin. Me çend saleka nekiriye ji ber zirûf û kawdanê hinde cara bi ser gundî de tên ji ber kes û karê ezîz û wexerkiriya û hindek kawdanî dî. Bes Bo ma wê îhtîmale deh salan e em vê Pismam ez seyranê. Ez pisyareka dî bikim. Ev lêk xirkirina xelkî çend ya giring e, çend peywendiyên komelatî pêk ve girêd de? Bi Xwedê pismam di va va zirûfa de tiştekî baş e. Xelkê me ê ku di bibînîtin ev e ez im dê kesekî bînim min nedîtiye kurê yekî bînit êk dê min bînit Kurikê min dê yekî bînî, birayê min, pismama min. Ev e wisa em ê ku di bibînin dê gelek ka baş bîtin înşallah. Dest xweş. Gelek memnûn xêr Hîn çawa nin? Wey ser çava pismam ezîzî xêratî. Hewe çawa xwe hazir kiriye bo ev? Xwedê ev texsîr nake neke Xwedê hez ket. Û hîn dawatî ne jî li vêrê. Xwedê pa Xwedê hez ket. Dawateka xweş ke li vêrê. Înşallah. Bes min têbîniyeka heye pismam ez dê wê têbîniyê bêjim. Pismam dê yekê meselen 20 dara girit ê Benkêx tê eveyê girtiye pismam ma heke herêkê ev xwe çi nemayê 200 mître nemayne heta gundî. Heke herêkê 20 dar girtin pa got yên min pa cêxirana ket ev xwe diboşin. Îca ez vê têbîniyê dibêjim ku ew diyek e. Dest xweş. Ez bes têbîniyek bikim çend jîngeh xelk çend jîngehê diparêzît? Xwedê xelk jîngehê naparêzîtin. Hêvîdarên ji xelkê gundiyê xwe û hêvîdarên gilêşê xwe li gel xwe biben. Hemî gava çî hate meselen geşt û gozarê çî hate meselen qesta gundê Dêra Gijnî kir ne bes gundî bi xwe hemî tên ji Duhokê gelek tên. Her kesekî bêt hema gilêşê xwe li gel xwe bibet an dante ser şerî Ew muxtar dê pê re bît gilêşî bet. Bes em hêvî dikeyn, hêvî dikeyn jîngehê parêzîn û gilêşê xwe li gel xwe biben. Kes gilêşê xwe nehêlte li aqarî. Dest xweş. Berê Arî Wlana bi rastî jî piştî piştî nîvro dê vîstavaleka mezin li vî gundî hête kirin. Her wisa xelk hêdî hêdî yê qesta gundî diketin û her wisa genc û pîr û cihêl û Kesên bi temen jî li vêrê di dawatên kurdî û her wisa keltûrê kurdî li vî gundî hête zindîkirin. Belê hewar.